Evar baş Kurdistan, evar baş Kurdistaniyên li hawirdorê cîhanê, evar baş temaşevanên Çarpel Medya. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya me Dengê Dîyasporayê. Temaşevanên hêja îro jî em bi bernameyek têr û tije bi mêvanekî hêja bi we re ne. Dema me digot Kurdên Sovyeta kevin, me gelek cara digot Ermenistan, Kırgızistan, Gürcistan, Kazakistan, bêhtir jî Ermenistan û radyoya Êrîvanê. Lê Azerbaycan pir nedihat bîra me ku ew qas Kurd li Azerbaycan hene û xelkê cî ne. Em ê îro bi hevdûrê herin ba Kurdên Azerbaycanê û em ê mêvanê xwe sohbet bikin li ser Kurdên Azerbaycanê, dîroka wan, çanda wan, hebûna wan, kurdeyatiya wan, em ê sohbet bikin, were parve bikin. Hûn dîsa bi xêr û xweşî hatin. Mêvanê me bi rêz Zabit Mamedov e. Ew bi xwe Kurdê Azerbaycanê ye, xelkê cî ye û serokê Navenda Çanda Kurdî Komeleya RONAHÍ ye li Azerbaycanê. Bi rêz Zabit Mamedov tu bi xêr û xweşî hatî bernama me Dengê Dîyaspora. Ez jî silav dikim, spas dikim. Ez jî me dawetkirina va programê em ji bo me pir pêwîst e. Kara ve jî rastî kareke pîroz e. Em hevdinas dikin, tevayê Kurdê, dunyayê Kurdê, cîhanê hevdinas dikin, hevdire tikilê xwe da tênin bi rê we. Kareke pîroz e, ez vê kara ve jî pîroz dikim. Kareke baş e. Spas dikim. Gelek spas, destxweş. Em jî bi rastî kêfxweşin û spasdarin ku te karî bû îro dema xwe bidime ji bo bernameya me Dengê Dîyasporayê. Bi rêz Zabit Mamedov, tu karî bi Kurdî hinekî behsa xwe bikî beriya ku em dest bi bernama xwe û pirsên xwe bi giştî bikin? Ez 1970 de ji dayek bûme li Azerbaycanê me Kurdê Laçinê me. Laçin wê derê de gundek heye, gundê Karakeş dibêjin. Rû gundê ev gund niha li Azerbaycanê niha jî berê jî her gundê mezin yê Kurda ye. Tevayê Kurdî bi xwe jî gundê me zar yek bavê ye. Bavkaleke ji tê ji bavê tê. Bavek tê. Vur mezun bûme. Mekteb jî gundê min xilas kiriye. Paşê li Azerbaycan min universitet xilas kiriye ser tikilê navnetewî. Yani ev çawa dibêjin hûrgizanê navnetewî ser dîplomasî ve xwesandiye. Paşa yani cura ve cura karin de mukabat kiriye. Ez biznêsê ve meşgûl bûme. Yê dawê jî niha televizyonê de dixebitim wê derê de karê dîsa ser programê Kurdî heye wî ew edîtör dibêjin de redaktor wî programê. Yani vura em jiyan dikin, em vurayê em diçin tên derva jî diçin tên lê em merivê vura me ve qisa. Spas. Em ê gelek pirsa bikin ji ber bi rastî em pir merak dikin. Em xwast ez bi me hinek lêkolîn kir û hinek agahdariyê were bi giştî ku ez ne pişt rastim ka çi xesî rast çawayê û ez ê hinekî sernivîs bêjim û ez dixwazim tu li ser şîrove bike bi rêz Zabit Mamedov. Li gor dibêjin 5 grûpên Kurd hene li Azerbaycanê. Ya yekem ku kevintirîn e dibêjin peyhatiyên rewadî û şedadiyan e. Vana hema bêj piranî di nav civakê de hiliyan e. Ya duyem dibêjin paytexta Laçîn, Kelbecer, Qubatlî, Zengelan, Cebraîl dibêjin piranî Kurdbûna xwe qebûl dikin lê gelek ji wan zimanê Kurdî nizanin û pir kêm bi Kurdî diaxivin. Ez dixwazim tu li ser vêya agahdarî bidime û dibêjin gelek gund hene nizanim behsa 128 gunda dikin lê dibêjin dor 10, 12, 13 gund bêhtir kurdeyatî û Kurdî diaxivin. Dixwazim wê bêjim û
û devoka wan çawayê dibêjin devoka wan li gor Kurdên aliyê Bakurê Kurdistanê Meraşê, Melaşê, Şemsûr, Konya, Efrîn û heta di herî Xorasana Îranê. Dixwazim tu weya jî hinekî agahdarî bidime. Ya din dibêjin grupa sisiya dibêjin Kurdên Misliman ê Sunnî ku ji Ermenistanê di dema şerê Qerebaxê de yê yekem de hatine koçberkirin û li Azerbaycanê bicîbûne. Ya çara dibêjin Kurdên Hereman Naxçıyan ya Azerbaycan ku beşek ku devok dibêjin devoka wan devoka serhedê ye wek devoka serhedê ye û li paytext û derdorê Bakuyê cîbûne. Ya pênca jî dibêjin navçeya Yevlax nêzî Gencê ji wan re dibêjin Mirtib Çîngene Ecem Kurd ya jî ew jî dibêjin ji sîstema dewletê û perwerdeyê dûr in piraniya wan jin û mêr û zarokin û kurmanciya wan jî pir zelal e. Dixwazim tu hinek agahdarî li ser vana bide û em berdewam bikin. Tamam baş. Naha em dest pêkin ev ser dîroka Kurdan ku çawaya wir. Naha dîroka Kurdan vira em çend dîrokzan hene kevin ku em dinêrên Kurd li vê derê hê pir Kafkazê Başûrê merivê kevnar yani vê herêmê da dibêjin otokton milletê otokton yani cihîne yê vira yê Başûrê Kafkazê yani bingehînê de 2000 sal zêdetir heta hinek nivîskar hene Strabon jî nivîsiye servana hinek hene dibêjin ku ev İskenderê mezin ku hat İranê hat viya li Mezopotamya ku derket vî wextî jî Kurd vira hebû. Paşê zanin Başû Kafkazê Başûrê de devleta Albanya hebû. Albanya ku heta piştî zayînê 300-400 sal jiyan kir ev devlet wextê wî da jî Kurd hebû wê derê de. Heta miladê berê miladê jî hebû. Kurd kevnarê hene lê hinek heliyana ev jî niha ev Azerî û Kurd wallî çandiyê de pir nezik hevdine. Her du jî ateşperestî tên, her du jî zerdüştî tên. Wana jî zerdüştî ne berê Azerbaycanê. Türk zerdüştî ne lê wa Azerî zerdüştî. Em jî zerdüştî ne. Vê derê de jî hinek yekbûnê me heye. Paşê çandê de jiyanê de meşetê de ku çi kes nezik pir hevdine. Ji ber wî jî piştî ku 1000 sala ev Selcûkî hatin Mezopotamya derketin vira piştî salê 1000 virane ku destxistin ev çavan hatin Kafkazê Başûr jî destxistin. Vira zimanê devlet guhar bû Tirkî. Piştî wî zimanê Kurd ji destê Kurdan derket. Ku Tirk hatin destxistin ev iktidar destxistin piştî wî yeme hinek heliya. Dest pê kirî zimanê Tirkî. Vana re Azerî hinek dîrokzan Azer dibêjin dinivîsinin ev zimanê Azerbaycan de dibêjin Türkleşmeye meyilli Kürtler. Yani vana Kurdên ku bêjin Tirkî ere yani kostu ku Türk bu. Yani vekusa heliya. Çünkü vek Türk ev kirin. Li ev zef evra. Zanan yani belki nivi Azerbaycan vekusa Kurd. Eğer mervisa neri. Yani izbervici lemayın hinek Kürtçe hattına vura. Vakti Şah Abbas hinek Kürt koç ne kırına yani Şah Abbas Şandiye hattıya vura. Pişti vize hinek esir hattına vura. Ye davi pişti ev isyan serhildanı Ağrı Şeyh Said Kuçebul Türkiye pişti vize hinek hattının Azerbaycan Kürt. Bana ev grup dibêjin 5 grup. Ye yekemîn min go ye berê Burhana. Hinek 1000 sal bereviyan hattına. Lê ku Şeddadî Revwadî hatin vira Kurd vira hebû. Zaten ev Ermenistan wextê Şeddadî Revwadîyê de ne Azerbaycan tune bû ne Ermenistan tune bû. Kafkas bû vira destê Revwadî kir, paşê Şeddadî kir.
dest vana da bu. Şeddadi devletek çekir, revvadi çekir, jere atropatê ne bu. Ali Bakurê Azerbaycan'a ev hebû. Albanya hebû. Bele. Ev piştivane ji revvadi û şeddadi hatin virana girtin. Zaten şeddadi ji revvadi qetiya yani. Zanı yani şeddad ji nav revvadi qetine. Ev tayfak mezine yani. Ne aşireka yani mezin grupek mezinin konfederasyonu aşirana. Ve vakti jî hatına vura. Naha yemek em bêjin em tev revvadi hatına, şeddadi hatına yan jî 1000-2000 sal berê virana wana em nizanin. Ji ber ku destê me de ev tune arşivek wisa tune ku em lê binêrin ku em kîjan çaxê viran. Lê em dizanin ku em kevin. Eğer kêm 1000-2000 sal ku em virana. Yani 1000 sal me heye. Bele dibêjin Selahaddin Eyyûbî jî wek Kurdekî rewandî tê nasîn. Tabii Selahaddin Eyyûbî zaten şeddadi derket. Ev şeddadi ku xilas bû bana çûn Bağda bavê Selahaddin Eyyûbî tev serokê Bağda ve dost bûn. Çû gel ve ev jî danê valiyê ew ê Tikrîtê. Selahaddin jî Tikrîtê ji dayîk bû. Yani vana ji Kafkazê çûna. Yani hatlı bu. Ev şeddadi em bêjin şeddadi niha binêrin li Sûriya jî heye, alî Rojava jî heye, Bakurê jî heye, her derê de şeddadi hene. Şeddadi aşireki yani konfederasyona aşirana mezine. Bele. Em jî girê dayîne vî aşiretê. Em jî revvadi derket diye tevayî. Yemayîn em bêjin ev Naxçıvan û Ermenistan ku niha dibêjin tên vira. Ev grup yek. Zimanê vana jî serhediye. Yeme zimanê me. Zimanê me Xorasana paşê Türkmenistanê Kurtane. Ev Türkmenistana yeme Kurdê Laçin. Zimanê vana nêzîkî hevdin e. Ji ev zimanê edebî hinek cudatirê vana heye ev ji kêm e. Nava xaftinê me de gotinê Zazakî jî heye, Soranî jî heye. Zanin yani evek heye. Birêzabet deman û di vê niha ew tu zanî ew DNA test heye. Herkes DNA test dike. Îca piranî diweya de ku mirov Kurd be tê gotin ku coğrafîk berê Kurdistan derdikeve. Dûrî jî Başûrê Kafkasya yani Azerbaycan ew ku anha Azerbaycanê tê dest nîşankirin. Li Kurdên Azerbaycanê yani teha jî heye ku DNA dikin gelo êwan çawa derdikeve. Valla çend meriv gotin wir derdikeve. nan niha çend meriv çêkiribûn vana jî dabûn ew DNA min dît yek destê yekî de min dît ev jî hinek ev jî du cure herhalde. Yek hinek erzan çêdikir ev pir tevleve ya ev ku bingehê ku hene yan min nedît yek çi çêkiriye. Li me çê nekire meriv dikare çêkir yani ev herkes dixwaze. Niha Kurd bûn li Azerbaycanê hinek rastî ez ve bêjim heta vî axirê jî Kurd bûn hinek hêja ye. Zanin Kurd hinek wisa dibêjin hegîte mêrxasa Kurd nizam çi ji ber wî Azerî Min ew bipirsiya me bigotana Kurd çawa tên nasîn di civaka di Azerbaycan de li ba Azeriya li ba milletên din Kurd wek milletek çawa tên nasîn. Kurd zanin Kurd ra wisa yani du şer dike yekî xwe hinek bilind dibî dibêje ez Kurd. Rastî yani wek wisa rastî Kurd ra hürmetek mezin hebû lê vê axirî de hinek Tirk hatin ev Tirk hember Kurda hinek xebat kirin ev teror mêror xistik vana wek wisa teştmiş hinek meriv hene ku alî Tirk digirin vana ji hember me disekirin. Yani ne ku dibêjin hûn xerabin lê dibêjin hûn terorist misal hember Tirka şer dikir wek wisa nêrinê wisa hatiye çêkirin. Erêm Bele wek hûn jî dizanin Tirk ji Qibrîsê dibe yewrî wetan û ji Azerbaycan dibe yewrî wetan yani welatê me yî zaroka me ya jî welatê me yî bira celoma Kurdên nayê bîra hingî ku dibêjin Tirk û Tirkin û Azerîn û Tirkin Kurd nayê bîra me ro ew jî kemasiyek bi rastî. Rasta. Yani
navê Kurdan mesela te gotu ji Laçînê li Tirkî navê keça Laçîn e. Navê keçê Türka navê Laçîn lê dikin dibi Türk yani û herêm Kurdî û xelkê Kurdin lê nav li ba Türka navê keça ye. Yani ew jî li warê me ji destê me digirin. Xwast ez wê bêjim. Rast e Laçin düzenin Laçin çua bu sembolok nav Kurdan'da yani simbolok Laçin 1923 da vakti Sovyet'de Laçin'e Gaza hatta vakırı Gaza Kurdistan West Rusu dibêjin ev Gaza yani nek RONAHŞ nek merv dibêjin otonomodu yani ziyade otonomu ziyade karek siyasi ev beşek siyasi ne bu Herame ki bu çad dibêjin yani vak il Türkiye hene vak kusabu yani destek o da teştun ne bu li navako Kurdistan bu ve dere de roznama derdikat navavi Sovyet Kurdistan'ı bu Laçin pişt vi bazara Laçin 1923 da hatta vakırıcı bu ku paytaxta Kurdistan bu Kurdistan uyezde Kurdistan ve kusa hatta vakırın navavi Laçin vak daireke düzeninde daire evcü nava Laçin'e ve kusa danın serçiyaya çiğ dair fırın evdikin ve kusa navavi Laçin danın Laçin yani naveki kevinin bu nav Kurdan'da vura. 7 sal emre koyaya. Bale. Zaman çavaye keksabet. Zamanı Kurdî. Zaman Laçin'e da vakti Sovyet. Ha ve ahiriye da Laçin'e hungotu 13 gün. Ne ku Kurd 13 gün bu. Kurd 13 gün de ku Kurdu zanı bun ha bu ma bu ederinde. Vana zanı bu Kurdu dağfiya. Le yemayın zamana xavanda kırıbı. Laçin'e da 128 nazik 130 gün te. Tani Laçin'e da. Ne kav haram ev kubatlı zengilan vana her yakı 105 günde koyana. Ye Laçin 130 günde koyaya. Nav va gündan da naha kav 13 gündem dibêjin ev 13 günde her mezini. Ev gündan nüfus Laçin'e nüfus Laçin bu 13 günde de jandık. Yani günde her mezini. 80,000 nüfus ya. Ev gündan 40,000 tane ev 13 günde jandık. Günde mezini. Zaman min go ev vak zamanı ev Khorasan ev naha Maraş Afrin naha min Afrin'i ditti Afrin'i jehine gotun evana ev Hada dişbin hevdo şnafte. Devoka Afrinê û devoka aliyê we hin cî dişibin hevdo. Hinek hevdo din. Khorasana paş ev li Türkmenistan hene vanana devokinek ev zanın naha zamanı kurmancı edebi heye. Em ye edebi nene yeme. Edebi serhadiye yali ve Kurdistan'ı Bakur'e. Hinek bahtiniye vanan nezim. Birêzabet Kurdên Azerbaycanê di coğrafyeke yekpar de dijîn yan perçe neyal herêmê cuda dijîn te behsa Laçînê kir wekî din? Laçin naha Laçinê da Laçin jorê dest pê dike ev çi ye? Naha Azerbaycan Kafkaz çiyê Kafkaz du beş e. Çiyê Kafkazê mezin hene çiyê Kafkazê piçûk hene. Em ser çiyê Kafkazê piçûk jiyan dikin. Vê dere de Kelbecer, Laçin, Kubadılı, Zengilan, Cebrail naha vê derê naha wê rayonan vek navçeya ekonomi rayonan herem ve ekonomi hattına damazrandın Zengezur Roşlat. Zengezur Roşlat. Zengezur jê Kurd zêdetir jiyan kirin. Zengezur jê vextê Sovyetê da parve kirin. Zengezur Rojava dan Ermenistan Zengezur Roşlat ji maya li Azerbaycanê. Li Zengezurê de zêdetir jiyan dikirin Ermeni tune nebû. Vê dere de Azerbaycanê û Kurd jiyan dikirin. Dê nahana ev Ermenistanê de Kurd nemaye, Azerbaycan nemaye. Hatin vura ev şerê de. Lê ev mere herê ev zerbeyê çû dibêjin derbê giran ev şer da mera. Em bela bûn ji diyê xwe.
ev navçak min nava vana kişan vana giş çi derket bela bu nav Azerbaycan'ı. Berem ev dere de cihan kırı. Hinek Naxçıvana, hinek şey ev Rojava'yı Azerbaycan'ı. Ev rayon nava kişan Orta Azerbaycan'ı hani Ali Genci haya derdora Bakü'ye Kurtana her dere hani. Granı ve dere de cihan kırı. Na bela buna na devlet tukazı vedgerin pasta. Çep ve gerin. Behtir bela buni yani. Arar ev Kurdê kevin ku vira hebû vana bela bûn. Yê mayên ji ku Ermenistan hatin ev gavê gotûn ev Kurdê Sunî. Vana jî bela bûn. Hinek li Gencê ne, hinek hatine derdorê Bakû, hinek mana alî Yevlaxê. Hinek ev Yevlax ev mirtiv ku beşe pêncî hin gotûn. Vana nav dîroka Kurdan de vana ve Kurd nayên kuşe. Kurdî dağıpın. Her tişte vana Kurdiye. Bokhaje hınca yani Azerbaycan'ı zêde nizanın. Evdira Kurdî dağıpın. Lê dibêjin vana Karaçev Çingenene Kurdinin. Lê bura Kurd yani vana ji me zêdetir Kurdin da. Velekek zabit carekê me bernameyek televizyonê 20 sal berê dît dokumenterek bû li ser Çingena ser Qereçiya îca bi Kurdî dipeyivîn îca jinekek Qereçî bû mikrofon hat berdevê got ku zimanê me Kurdî û çanda me Kurdî ye em ji Kurda û hezar bavê Kurda kurttirin îca çi rast e bava jî waxuya were ye Na meraj em daxun pêre dibêjin em ji we zêde Kurdin. Kurdinin ku em Kurdin. Belê were dibêjin lê te jî got ku normal gor yani dîrokê de wek Kurd nayên pênasîn. Lê boxe rastı Kurd yani jiyana vana Kurdiye. Her tişte vana Kurdiye. Lê renge vana jê hinek cudaya. Renge vana jê ne rengi Kurdaya rastı yani usa Kurd dinêrê hinek cudana. Merv dibini ku vana hinek cudana. Taybetiyet zanı hevdira yekin zanı vak. Mümkün ed nav Kurda de asimle bibin. Asimle bûne belkî jî. Vana naha nav Azerbaycan'ı Azerên de jiyan dikin lê Kurd buna xwe dikin. Bak Kurd. Yani her tişte xwe Kurdî ev dikin. Lê vana dizanın vana naxeftin. Vana ev parsek derdikevin parsek ev. Erê parsê dikin. Xereçî li aliyê Kurdistanê jî were ne? Vana li Kazakistanê jî hene vana ra mirtiv dibêjin. Birêz zabit nüfusa Kurdên Azerbaycanê li gor reqamên resmî û li gor texmînên li derveyê reqamên resmî çi qestê pênase kirin em merak dikin. Ez niha were bêjim. Niha ez tenê tiştekî were bêjim. Niha resmî devlet dibê 6,000 Kurd heye li Azerbaycanê. Em dibêjin ku çûman hin wisa dinivîsin. Niha gundê me ev ji 5,000 merve xwe heye. Tenê gundê me. Yani tenê erê ha. Ev jê niha li Azerbaycanê ne were? Ji merivê gundê me kêmtir dinivîsînin. Zanin merivê gundê me ji kiş Kurd. Yani tenê mayîn ez nabêjim. Dibêjin nalê Kurd boxe dibêjin ku em Azerbaycan'da boxe wisa dana nivîsandin me nenivîsandiye. Veku sev dikin ku parêzin. Lê Kurd li Azerbaycanê vextê Sovyetê de ku ev uyêz de Kurdistan ku hat damezrandin nüfuza wê derê heştî selefewî digotin Kurd e. Ev statîstika îro jî heye. Ji wî derê jî meriv derneketiye. Neçûne niha şerê Azerê Ermenî de hatine nav Azerbaycan lê qaydê vana kimlîgê vana da dîsa wê derê ne. Niha em qayd nakin Bakûyê. Em qaydê Laçinê de ne. Bakû satê nivîsandin. Ev merivan niha em bijmirin tenê vî warê da wî pênc rayonê de navçeyê da nezîkî 300,000 Kurd jiyan dikin. Lê va 300,000 giş Kurdî nizanin. Yê mayên nav Azerbaycanê em hildin niha wisa veke 500,000 600,000 Kurd heye vura. Xora Kurd dibêjin. Lê ku Kurdî dizanin ku em top serhev kin li Azerbaycanê 45,000 Kurd heye ku Kurdî dizane li Azerbaycanê. Yani ev jê
evinin zanen yani derek rakamının li usa em adı fikrinde em dinerin em için bir nav kurda da digarın çil 5000 Kurd hayaku Kurdu dizanı. Yemayın hana marif hayaku Kurdu tiştek şey peda tunu da tu divini ku tiştek tu le dibijas Kurdu. بله به زمان و به دیروک و به چند و Evet, işte ama yani Kurdu tiştek nizanı le dibijas Kurdu. Yani marif usul Azerbaycan hazar 10,000 mı 20,000 mı? بله بله پێک زابێت ئۆل چاوایە دین ئۆل Naha vura çaya. Kurdek gavin kuj gavnar vura hana vana şia ve kiran. Şia'na. Müslümanın Şia'na. Lemayın Sünnine ku ev başı hattına Ermenistan, Kurdên Naxçıvan ji 100 sal berev hattına vana Sünnine. Zaten öndüzanın Kurdê Müslüman not pên Selefevi Sünniye, Şia pırkeme. Yemece vura herhalde vakti Osmanlı Sefevi de emam viyalı da em jiyan dikirin ve bin deste Sefevi da bu, İraniye da bu. Ve derece Şiati ha bu. Naha em beke ev çağı buna Şia yani bingahin de ha ev jam. Zanı le Şiati ha ya. Kurdek kavin Şia ne vura. Şia ve kiran. Le Müslümanın. Le ezdi tünne vura. Le Azerbaycan ezdi jiyan nakın. Tane ezdi Ermenistan ve Kürdistan'ı hani. منێ پرسێکیش خوا لەسەر کوردên ێزدی بکردنا کوردên ێزدیش بەر ئۆلا خوا هەبوونا خوا لە ئەرمەنیستانê پاراستن لێ کوردên مسلمان و yên yani ew bêhtir asîmle bûne ê Müslüman yani hûn ya li ser ve çi dibêjin Valla ev rastiyeke yani ev rastî me ye niha em bêjin ku ev ne rasta rasta ez êzdî ji gelek dostê min dostogirê min êzdî hene êzdî doka jî hinek cejnê êzdî hene vana em jî pîroz ev qidir nebiye em jî pîroz dikin ev çarşema sor nava xwe cuda ye wek tiştek wisa em jî pîroz dikin yani cemme jî heye Tekiriye wan û Müslümanan yani navbêna wan yani çawa pêwendiye wan çawan e Kurdên niha em Ermenistanê ve tiklîme belê kerem na min got pêwendî çawan e pêwendî niha em diçin ku derva pêwendî me heye li dewlet Ermenistan Azerbaycan piştî vê şerê tikli tune em nikarin biaxivin biçin bêyên li Kurdistanê hene em dostê me zefin li Rusya hene li Ermenistan em nikarin biçin bêyên ev tiştekî siyasî ye ne ji bo me ye da ne ji bo Kurda ye herkes ji bo wetandaş Ermenistan jî Ermenî jî nikarin bêyên vira em jî nikarin biçin Ermenistanê yê bajê ev niha aştî çêdibî navber Azerbaycan Ermenistanê paşê em biçin bê yani em jî dixwazin niha li Ermenistanê ser dîroka Kurda gelek tiştene vê dere de înstitût wextê Sovyetê de hat çêkirin radyo revanê hebû gazet rojnameyê riya tezê hebû yani gelek tiştene ku em jî dixwazin ji wan fayda xwe bigirin biçin binêrin lêkolin kin lê ev hinekî pirsê siyasî ye ne ji destê me de ye dewlet niha nezîkbûn çêdibê ku wana nezîkbûn rê vebê em ê biçin bê yê mayî jî yê me jî vira rojname ser rojname jî ve gotibû na rojname me jî hebû ye RONAHÍ Dengê Kurd niha ev sekin ye pêşroja de em dixwazin wî jî em ê werin RONAHÍ jî em hinek em te îro mêvanê me ye em pir tişta merak dikin kek zabet em ê werin niha kar û xebata RONAHÍ jî dixwazim çend pirsê xwe vana bixedînim ji ber ku hîn ku tu mêvanê me ye em te bernadin ji bo me bavkêş ji ber ku li Tirkî tu zanî Kurda înkar dikin Kurdiyatiyê înkar dikin zimanê Kurdî înkar dikin li yani hebûna Kurda înkar dikin û yani hûn siyaseta Tirkî bawerim ji nêz dişopînin çawayê
ام نکبن ور ام تنه بیجن که لسر این کاربونا کردا دمشه ایجاد ما کل آذربایجان مرو بیجه از کردم ریاکسیونک چاوا دگرن لسمپاتیان امپاتی لآذربایجان چاوای لهم بر کردا از باورم هناك بحث بك كا وبرسك من دنجي هي هاجر كنت نبيجي بله Na valla naha nerin bu Kurdan başarılı Azerbaycan'a pırs tünlü, inkar tünlü. Naha devlet Azerbaycan Hindistan'ın Azerbaycan'a da ne tane Kurd. Milleti zev milletine. Kafkas'ına ki Ali netevinde hene ki tevlihe, cihe tevlihe hem Ali Rusya hem Ali Gürcistan Azerbaycan da zev netevine. Azerbaycan'a desturu bingende konstitüsya dibêjin. Konstitüsyada tê nivîsandin dibêje ku Azerbaycan'a ku milletê cuda ku hene devlet zimanê wî, çanda wî, dîroka wî ji bo pêşxînê wî, pêşketinê wî ev kar hil didi ser xwe ew alîkarî didi. Yani ev anayasayê xwe de dinivîsinin, konstitüsyayê xwe de ev desturê de jî وی علی ده هنه نه است مامور ده پرابلم هنه زانم نه مامور هنه کتیر کو دیچن ترکیه دخونین نزانم ترکان را نزدیکن ترک هست دکن سپاتیا خو گلک با ترکان هنه وانا همبر کردا پرانیج کردا دخوازم که آستانگی چیکن evce beni de zane yani vekiri nikar vekiri kanun devlet izin nadı vana li emce dikavetim vana je kemin zedaninin li haya ev astangı çe dikin jbo ma marifana evce ev xoş Türkiye hildid Türk vana olsa guatın rastı برزابت تقول قالك ملات الأذربيجاني هنج بلي كردا تبله هذا يعني ميكسن كم لقى كردا شاوي الأذربيجاني إما كردي تركي كم لقى مده يعني بشخوا إنكار وقت مقط الأذربيجاني شاوي بركو قالك ملات هنا كردجيك جوان ملاتايا كم لقى واني رسمي شاوانا Naha resmi daha Nevisini ya çi nevisini ya tiştek çava yani çava beri vakti Sovyet'de pasportu me de netevi me hattı nifsandın. Mera Kürt hattı nifsandın. Azerbaycanlı talış nizanım lezgi ve kusa hattı nifsandın. İşte serkabuni Azerbaycan'a evtist rakırı. Naha tünü na nifsandın. Leku zarok dünya zarokra kimlik küçük dedi. Yani bengahen dokumenta avraga bengahine vur metrika diye şehadatname doğum hakkında şehadatname azar gibi bir. Evet. Bir avraga da bav diye zarok de nifsandın neta ve vanaja de nifsandın. Nave zarok nav başna ve zarok de nifsandın nave bavevi yer lupale dünyada dinifsini diyevi flankaz bavevi eve. Lim netevevi dinifsini diyevi Kürt bavevi Kürt. Ev tiş denifsandın. Devana ar ev denifsandın. Li azbejim ki jbev tiştiji naha ve ahriya da ve daviye da henek gave gotinek asta mamure da problem çedikin vanaje duhazım bunlarifsini. Yani tişte kusa haya Kürt kemkin. Hezmara Kürt kemkirin vırjı haya yani ambejim kanun izin nadı ki kemkin. Li beni vaçetkin zanın bir açava hoca digirim mamure zorje tiş nabejin. Yani ev prose vura haya. Çi. Ne sıfat bak baş dinerin yani يعني ne dijberi tünne vaku لتركي ياجي vaku. Na vur Kürt be hoca pur az Kürt na am davet kod tişti ko gişti da Türkiye zede cemaje am davet koda grup me hana vur çant se grup Kürt hana vur diye strin am davet ko Kürt. بله
gelek spas. Elizabeth, tu şxwe ronahiyê mêwerin seraniha xebata ronahiyê tu rêxistinên civakî etnîkî çand û kulturî Kurda zêdetir hene ji ronahî wêdetir û rojname, radyo, kanalên televizyonê yên ku xîtabê Kurda dikin li Azerbaycanê çawa ye? Yani kanalê Kurda hene ya televizyonê ya dewletê ye hinek agahdarî li ser wê dikaribe bidime. Ye hitabê Kurda dike ji aliyê Kurda û ji aliyê dewletê. Warê kulturê de. Bele çand û Naha warê çandê da tenê saziyek ku dewlet nas dike ev navenda çanda ronahî ye. Ev jê berê ev tesisçi dibêjin de ku avakirin ev damezrandinan re wî dewlet bixebiye. Ev Wezîretê Karên Çandê heye vana damezrana re vê saziye ne. Yani devlet bixwe avakiriye. Evet. Her millet ra yek ev ra izin didin. Yek sazı dikar için. û a Kurda jî ronahî ye. Ya Kurda jî ronahî ye. Ye mayên hene niha ser sosyal evê de binêrin sêtê de binêrin medya internetê de ev Kurd medya heye. Bele. Ortaka bixwe vekiriye çend sayfe wî heye gence vekiriye resmi qayde wî tune lê vekiriye dixevit dikora. Başê rojname diplomat Kurd Tahir Süleyman vekiriye bixwe damezran re Tahir'e mamosta Tahir'e ev vekiriye derdikeve rojname. Yemayên zêde na yek şey ronahî. Ji bilî ronahî destûr heye ku ya jî ew îmkan heye ku Kurdên Azerbaycanê bixwe jî saziyê din jî ya jî komeleyê din jî vekin yani lê bêhtir ya fermiye. Na komela nikar komela izin nadin. Zan niha kanûnê ve heye. Lê wisa netewî ne ji bo Kurd tenê milletê cuda ra jî izin nadin ku du hev çêkin. Dibêjin yek hev de top serhev bin karaxwecê te bixwe ev yek bimeşinin. Lê ya duduya izin heye lê ber nadin. Zana ev Wezîretê ev dadê heye edalet. Bele. Wî warê da gerek tu izin bistine. Ev izin wê derê de nadin. Bele. Kurdên Belê. Em hinekî ser ronahî bisekirin. Kurdên Azerbaycanê hawîrdorê Azerbaycanê çawa pêwendiye yani ji biriya dewletê wek saziyek dewletê biriya dewletê pêzanin ku dikarin berê xwe bidin ronahî ya jî bi çi helwestê berê xwe didin ronahî çi alîkarî ya jî çawa ye pêwendiyê navbêna ronahî û navenda çanda Kurdî ronahî û Kurdên van grûpê ku me behs kirin cûr be cûr grûp pêwendiyê navbêna wan di çawa ye yani hemû xwe tê de dibînin hemû çawa tê dikar hinekî behs bikî. Ronahî zaten li Azerbaycanê çi kes Kurd heye herkes ronahî nas dikir. Zaten ne Kurd jî nas dikin. Herkes ronahî nas dikir. Ronahî ji ber ku 1900 notê de hatiye avakirin. Ev çaxı Seroka ronahî jî yekemîn 1900 notê de Ehmed Hepopek nas dikin. Nivîskara xwe kitaba wî jî derdikeve mervekî zana mervekî herkes nas dikir. Seroka yekemîn Ehmed Hepo bû. Başê ev ku rojname me çi hat weşandin ev Dengê Kurd. Wî jî redaktorê sereke yani seroka wî jî Ehmed Hepo bû heta ku wê axirê. Yani ev jî kara wî jî mezin heye çend kitap jî yê dawiyê jî niha li Azerbaycanê kanûn heye ku em diçin ez kitap dinivîsinim diçim dewlet bi çap dikir. Yê dawî kitabê Ehmed Hepo me da devlet çap kir ev xazilê hekaye povê çîrok nûsa nivîsiye devlet çap kir damera başê yê karê ronahî zaten
Kurd tevayı RONAHî nas dikin. Herkes şey xwestek ki xwe RONAHî heye. Çuwa xwestek yani alî meneviyê de herkes dixwaze ku RONAHî bula pêş de biçi kara xwe zêde bibe. Yani voyan dixwazin. Herkes jî nas dike. Yani hember RONAHî piştgiriye dikin, alîkariye dikin. Herkes piştgirî alî madde em bêjin na lê wisa em konser çêdikin em konser diçin millet tê em diçin yani pirsekî yekî çêdibin tê cem me ku pirsê min heye me re alîkare bidin em jê diçin destê me heta ku dere digijî pirsê wana dibêjin wê derê herkes lê em bêjin niha RONAHî karê RONAHî em bêjin sedî sed çuat tê xwestin ji Kurdan Kurd ku çuat dixwazin wekî sa diçin na hinek siste heye ev jê rastî wa 2013 û heta 2023 RONAHî naxevitiye yani wisa sekinî xebat nekirin. Ji ber wî jî hinek millet ji alî RONAHî cuda bûn. Lê piştî 23 ku em hatin piştî wî em jî dixwazin zanin wek meriv dikare bêje ku tiştê ku mirî em dixwazin ku hildin ser pê. Lê aliya dê jî armanca hêdiyê digijin. Lê millet baş dêrî, millet zêde ev nine, dur nine. Herkes jî nas dike. Lê aliyî ku bigijin millet ra, em biçin ez bêjin we ra hinek kêmasî cem me heye ev rêvebirê RONAHî. Ev jî çawa ye rastî ev çi kar dikim ez dikim yani ev havala min ku cem min hene ev rêvebirî de vana rastî tiştê jî nakin. Hera rûnişte mala xwe de wa jê tiştekî civakiya da ji ber wî yani maddî tiştûn tişt kes nabîne ji ber wî jî hinek xwe dur dikin. Ev pirsê me heye. Kek zabit ez ê pirsek din şte bikim Kurdî li hemû derê cîhanê û li Kurdistanê û li Bakur û li her deverê wekum dizanin mesela bindestiyê û serdestiya welatên cîran dibistanên Kurdî tune ne hûn Kurdiya xwe çawa diparêzin hûn bi Kurdî pir xweş dipeyivin bi rastî ez heyran me guhdar dikim lê çawa digihê jî zarokê we ji tenê bi devkî weku em zanin ya bi nivîskî jî tiştek heye ya jî komela RONAHî tu piştgiriyê dwarê nivîskî û Kurdî de didê tu hinek karê hinek agahdar bî me hûn Kurdiya xwe çawa zindî dihêlin çawa diparêzin û çawa derê zaroka ji bilê axaftin yani nivîskî jî heye ew çawa ye spas. Nivîskî niha wisa li Azerbaycanê kanûnê da mektebê ku derê de Kurd jiyan dikin gundê Kurdanê de mektebê de zimanê Kurdî jî heye. Niha yeme alî Laçinê de ku pişt ev şerê Ermenistanê ve ku erdê me hat dagir kirin meriv belav bû mektebê me hat girtin niha naxeftin. Lê hinek li Naxçıvanê gundek heye derekend li Samûx heye vir nezîkî Gencê kêlekî Gencê Orta Azerbaycanê de wê derê de gund hene sê êdiler gedilê sê gund ez bawerim. Wê derê de zimanê Kurdî tê dayên. Ev devlettir. Devlet wî ra maaş jî dide em mamoste wek normal yek hûn bi Kurdî karin bixwînin û binivîsînin. Her devlet ev izin dide me ra. Başê niha em min berê jî got gavê jî got niha ez binivîsînim romanek binivîsînim çîrokek binivîsînim nizanim yani tiştê êlmî diçim didim ev jî devlet çap dike. Boka alîkare dide her yani alî maddiye jî boka çareser dikin zanin em tiştek jî nadin em diçin didin rûdênin redakta dikin çap dikin ev editöriyê ve her tiştê çê dikin devlet jî çap dike didim me ra yani çikast ev dike wî warê de alîkare didin lê mekteb hene mekteb kême zanin mekteb niha heftê çend caran mektebê de ders didin zêdetir ziman ji malê tê
Zmaleti ev dibe gotinek ev dibe mektep her baş mala mamuste her baş daika. Bale. Rasta. Yani jwi aleti hinek Xwendina zuman xwendina bilind ji bo mamosteyên zimanê Kurdî û herbê guman ji bilî zimanê Kurdî zimanê din jî te got hene. Yani milletê din jî mîks e. Sedî sed êwan jî aynî tişt e. Xwendina bilind ji bo mamosteyên zimanê Kurdî ku perwerde bikin ew jî heye gerek ne wa? Nana li Azerbaycanê xwendina bilind tund carek vura niha ew Kurdistanê hikûmetê Kurdistanê ji wê derê de ji me ev ditinê me çêbû gotin pênc şeş meriv bişinin em wek mamoste alîkar bidin bila bixwînin. Başê merivekî me 2013 bû 14 bû ji vira me xeber da çû li Mêrdînê xwend hat. Bale. Artuklu. Üniversite Er. Çû xwend bi xwecê ku çû ziman jê nizam bû alî kelbecêrê bû. Başê nihat zane daxilî hat ji karê Kurdî dest kişand. Ev ji wisa xapandana kusa çêkir. Yani çû xwendinê bilind kir, master çêkir nizanim. Derbas bûn jê çûye yek mektebe müdürê mektebê Azerbaycanê ye ke dest kişandiye çûye rûniştê karxwe mesle. Yani ev jî çê dibe. Ev me tenê par min ev ditin çêkir yani Mardinê gotin bila bê Mêrdinê bişinin bila werin em mamoste were hazir kin. Baş ev Vanê jî gotin herhalde wê derê de jî çê dibe ev 100. yıl üniversitesi wê derê jî ev nasê min hebû gotin ege heye merivê ve bişinin em alîkar bidin. Yek jê li üniversitê Duhoka hewlere Vana jî dibêjin bişinin. Yani em niha rastî me hazir nekire lê em dikarin bişînin wê derê de ji bo mektebê mamoste amade kin ku ders bidin ji bo zarokaran. Berxuyayê tekiliyê we bi Kurdistanê re başxuyayê tekiliyê we pêwendiyê we hene? Rast e ev têkiliyê me Kurdistanê ve niha dizane asta dewletê de baş e ji ber wê jê yê me jî baş e. Kurdistan hikûmet ev 2023 bû Serok Azerbaycan Serok hikûmetê Kurdistan Çîlan Berzanî davet kir Azerbaycan ev ji hat vura yani piştî wê ev kop çê bû vura bîstunevî çaxê jî hatî bû vura. Du care hatî ve başê derva jî Dubayê nizanim Münhenê ew Wê pir dibe ne were bi van serdana? Pir hevdû dibin yani baş e tekilî Kurdistan û Azerbaycan baş e herêma Kurdistan. Birêzabet pêwendiyê we bi Kurdên pêwendiyê we yên Kurdên Azerbaycanê bi Kurdên welatê berê Yekîtiya Sovyetê çawan wek Ermenîstan, Kazakistan, Kirgizîstan yan jî bi herêmê din re pêwendiyê we çawan ji ber ku hûn tevayî re pêwendiyê me baş e em hevdû dibînin par du sal par pêrar du konferansê çêbû Kurdên Kafkasya ev wê derê de Kurdê Kazakistan, Kirgizistan yani her derê Sovyetê ku Çikistan, Ermenistan, Azerbaycan berev dibin hevdû dibînin hevdû re têkiliyê me heye. Yani baş e têkiliyê me zaten ev Kurdê Kazakistan Vana zêdetir ji Ermenistan û ji Azerbaycan sürgün kirine wê derê wexta Sovyetê de. 1937 da ev Kurd ji Azerbaycan û Ermenistan devletê Sovyetê sürgün kir asê navê. Yani hinek merivê Vana vira jî hene wê derê jî hene pêwendî pir zef e yani yê Rusya gişk yani ka me Vana wê derê jî hene vir jî hene. Belê pirsek din hinek magazîn dibêjin ku Aliyev Kurd e ya jî nîv Kurd e ev rast e? Vallahi em dizanin ez bêjim were ya jî ev rastî heke rast e çawa tê zanîn? Ser niha em arxivê ve dikin arxivê de tê nivîsandin van tiştan em jî dibinin heye tiştê gotinê kusa hene lê ji bo min dizanin ez çawa dinêrim van pirsan
Merv gerek xwe çwa dibine ev e. Erê rast e. Niha li Azerbaycanê berê ku Sovyet hilweşiya gotin em Tirk in. Ku devlet siyasetê Tirkbûnê pêş daxist. Bele. Ev ji piştî wî jî pir pirsên xerab derket li Azerbaycanê. Şer derket, talîş û Azerbaycan lezgî nizanim va pir tev li hev çêbû. Piştî wî Heyder Alîyev hat ser wezifeyê notîsiyê da. 1993 da. Heyder Alîyev îdeolojiyek danî ber Azerbaycaniyan. Got îdeolojik Azerbaycanê netewekê nû ava kir. Niha Azerbaycanê lê dibêt Kurd ji Azerbaycanê, talî ji lezgî herkes Azerbaycanê em Azerbaycan Tirk jî. Lê bingehe min Kurd e, bingehe te Kurd e, yê wî Tirk e, yê wî nizanim lezgî e. Ser wî îdeolojî Azerbaycan dibeşê. Lê ser wî ji Heyder Alîyev bi xwe got ez Azerbaycan me, ez fexr dikim ku ez Azerbaycanî me. Lê niha ser wî merv çi dikare bêje? Bele. Spas. Kek zabit filmek çêkiribû. Tu dikare behs bike li ser çi bû çawa bû? Par par bû pêrar bawer. Ev televîzyoneke Azerbaycan projeyê wana bû. Projeyê vê derê de ev ku ev hebû keçik program ev dide daxwe. Ev hat temin ku em tiştê wisa dixwazin çêkin. Me jî alîkarî dam. Çûn tev ev program ser Kurdên Azerbaycan. Ser dîrokê de hinek axaftin diçin, hinek dîrokê me vir dahil dana, yani axaftinê de vekisane, yani hinek kêmasiyê wî heye, kêmasiyê program filmê heye. Lê em bêjin gor ku çend sala ku ev xebata ku nebûye, ji tunebûnê baştir e, yani tiştekî wekû em bêjin, lê kêmasiyê xwe heye. Bele. Kek zabit em hatin hêdî em hatin dawiya bernamê saatek wextî saatek bibe wek avê herikî. Bele. Bi rastî gelekî spas. Tiştekî ku tu dixwazî bêjî li ser dîyaspora dixwazim pirsekê bikim. Tiştekî ku tu wek Kurdê ku wek Kurdek li Azerbaycanê û Kurdiya xwe parastiye û hûn Kurdiya xwe hîn jî diparêzin. Wek hûn zanin bi hezara heta bi milyona Kurd li dîyaspora dijîn. Tu zanî bername me ji Dengê Dîyaspora em li ser Kurd û Kurdistaniyên li dervî welat dijîn. Ne li Kurdistanê dijîn em bername çê dikin. Piranî ji mijara me mayîndeya kurdeyatiyê, parastina zimanê Kurdî, parastina çanda Kurdî, em çawa çanda xwe biparêzin, em çawa zimanê xwe biparêzin, hebûna xwe Kurdbûna xwe biparêzin li welatê ku em lê dijîn. Hûn jî nimûneyek gelekî xweş in ku bi sed sala hûn ve Kurdiya xwe parastî ve gundê xwe parastine ve çanda xwe parastiye. Aniha bi rastî wek min got gevkadin ez heyran li we guhdar dikim bi Kurdiyek zelal dilê min geşt dibe. Hêviya me bilind dibe bi rastî wek komela we dilê me ronahî dibe. Ku ve Kurdî parastî ve kurdeyatî parastî ve hebûna xwe netewa xwe parastiye. Ez ji dil û can destxweşiya we dikim bi riya vê bernameyê destxweşiya Kurdên Azerbaycanê dikim ku kurdeyatiya xwe netewa xwe zimanê xwe çanda xwe heta niha parastine. Tu ji Kurdên li dîyaspora dijîn ji ber ku em hemû di rewşek em li welatek din bi zimanek din di jiyanek din de ji çanda xwe dûr ji welatê xwe dûr ji axa xwe dûr dijîn. Pêşniyarên te ji bo parastina kultura xwe ji bo parastina zimanê xwe bêhtir wek dayîk û bav em çi bikin tu pêşniyarên te daxwaziyên te hene ku tu bi me re parve bikî? Em dizanin niha vê axirê de rewşa me Kurdan hinek rastî hinek pirs derketin. Xasteke me weke em yani sereke xasteke her Kurdek em Kurdistanekî serbixwe bibînin. Niha
و نه معنا که ایرو سوبه کردستان و هم گشک بچه درجه بجین نظام داشتمش و که هم نچه داره لی هم خوازم وی کردستان هم ببین یه مانج کرد دیاسپورا کرد جی خود دیجین هم چی کارم بیجین یعنی زانن هم خوازم که هم نرخین خودی نرخین خوی بافکال اما دانی مرا ام خودی در کوانه را ام خود بپارزین ام چه کس بکارن خود بپارزین و کس شما پیش کن نهایی رو حتی 8 میلیون بیرون کرد هست 8 میلیون کرد و 8 میلیون کرد اگر یک کلمه که هف ببین تف ببین تشتیکش نکار پروانه بسکنه یعنی جبا کردستان جبا کردان را از سرکفتن دخوازم که وانا تف ببین دخوازم که وانا یعنی نرخ خود بپارزه بله هم سر دخوازم بخوابتن خوازیام هموی آیه که ام زمان خواه چند خواه لولات عملی دیجین بپارزن وقت گوت نمونه گوت گو به هر رنگی خواه تشتکی نه زمان کردی نه تشتکی کردی ده کرد گوت از کردم نمونه یک دا جا اما هم بزمان خواه به چند خواه به هبون خواه هم بیجن هم کردن بزمان خواه هم بیجن هم کردن نه بزمان ولاتین دن هم بیجن هم کردن براستی هم شاشته گو هم جی نراسته یعنی که کرد بیت ترکی بیجه از کردم نتوق دم بت بزمانه کیدم بیجه از او نتوم یعنی شاشه دوی هر کس به زمان خواه بری هر تشتی به زمان خواه تیناس کرن و جبو کردان جی که ولاتی عملی دیجین ام زمان خواه چند خواه بپارزن ام سپاسیات دیکن برای زابط مامدو جبو کت بشداری برنامه مبو تا دما خدامه و گلک سپاس جبو اگهدارین تا جبو پار وکرنین تا و ام جی سرکفتنی جی و کمال روناهی ناونده چند کردی کمال روناهی لآذربایجانی ام سرکفتنی خبات آورده دخوازن و ام دبیجن قواد بجواره و ام سلاوین خواه جور حتی آذربایجانی جی همو کردین آذربایجانی ردشینن و سرکفتنی جوان دخوازن و سپاسیا واندکن که کرد مانه و کردیا خود پاریزن و کردیا خود سر بلندن مالاو آوا سپاسی جی تکنیکری مره سپاسی جی تماشوان مره که هون اف ساعته که بمره نو لما گهدار کر سپاس جبو سلاوین ونی گرم سپاس جبو که هون بمره بون و سپاس جبو بریز زابط مامدو سپاس جبو همیا به هفدور بیجن ایوار باش کردستان ایوار از جوار سپاس خود که پر مرزه پر کم خواست بم کوام ایرو ساما خفتن کرد به هفته را دانستاندن مزیده به وی باسترا یک از داویه ده بیجم که گله کرد راستی نتوه که پر مزنه پر باشه هر کس جمعت تشتک کرده هر کس جمعت تشتک کرده هم نکاره خود در کمک نرکه از برای سرکفتن دخوازم کار وجه پیروزه و کار که باشه دیسا سپاسی خبرات که سپاس سرکفتن برای ایوار باشه سرچوا ایوار باش کردستان ایوار باش